Malan bar kir lê çûne waran lê dînê lê dînê lê dînara min. Her wiha helbestên ku dûre wê de albûma wê de cih bigirin li wir amade kir. Sala 2016 an ji girtîgehê rizgar bû. Lê sala 2018 an ji ber ku cezayê wê hat pejirandin, wê jî berê xwe da Almanya. Beriya ku ji welêt derkeve, di fîlmeke metrajdirêj ya bi navê Momê de rola sereke lîst û ji bo Medyascopeê bernameya nûçeyan ya bi navê Kurta Hefte amade kir û pêşkêş kir. Hêja sala 2018 an hat Almanya. Li Hamburgê tevî hevalên xwe yên sînemager bi armanca avakirina arşîveke sînemaya kurdî û nîşandana fîlmên şoreşger Kolektîfa Fîlman ya Avakîno ava kir. 2020 an de albûma wê ya yekem ya bi navê Stranên Neşûştî derket. کچە کوردێکی باکووری کوردستان لە زیندانەکانی تورکیا فێری ژەنینی ئامێری میوزیکی گیتار دەبێت و لەگەڵ ئازادبوونی دەست دەکات بە گۆرانی وتن لەسەر کێشەکانی ژنان. هێژا نەترک لە ماردین لەدایک بووە و ئێستا لە ئەڵمانیا دەژی. جگە لە گۆرانیوتن هێژا شانۆکاریشە. ئەو لە ڕێگەی تێکستی سادە و بابەتەکانی ژیان دەکاتە گۆرانی. Navê min Hêja ye, ez ji Mêrdîn im, Bakurê Kurdistanê. Min li Stenbûl Zanîngeha Boğaziçi Edebiyata Îngilîzî xwendiye. Nêta min hebû ez herim Amerîka masterê jî bikim li ser edebiyata Kurdî û reşkên Amerîkî min ê muqayese bikira. Bes beriya ku ez herim ez ji ber sedemên siyasî ketim hepsê û li hepsê min xwe fêrî gîtarê kir û min dest bi çêkirina besteyên xwe kir û piştî ez derketim min dest bi zaten karê sînemayê kiribû min filîmek kişand û min dest bi qeyda albûma xwe kir û dawiyê ceza li min hat birîn û ez aniha li vir am ez hatim Almanya û min li vê derê jî albûma xwe derxist ji sê strana pêk tê. Te got çi? Karê te heye? Ax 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 lê li min ê. Ax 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 lê li min ê. Klîba strana min a derî lê ket min havînê kişand ez li Îtalya bûm ji bo burseke ez dibirim û min telefona xwe me kişand dîsa derhêneriya wê Rodî Güven Yalçınkaya kir yanî bi derfetê gelekî kêm hat kişandin bes ji ber ku çîroka stranê hebû min xwest çîrokeke ters têxim klîpê ji ber ku derî lê ket lawikek hat bes di tevahiya klîpê de keçik dimeşe dişe derekê behsa lawik dike û herî dawî ew li derî dixe. Û di stran jî çîrokayê balkêş e ji ber ku hestê jina dibêje û bi zimanekî hêsan dibêje. Gelek rexne ji min re hatin dibêjin ji bo çi te bi awqazê hêsan tiştê hêsan te gotî. Hela bisa berê hêsantî bi xelkê fêm bidin fêmkirin hestê me jî hene yanî wek jin. Min çar pênc meh berê albûmek ji sê stranan pêk tê derxist. Di wê albûmê de sê stran hene. Yek navê wê Ne Ne ye. Li ser jiyaneke jiyana rojane ya jinan disekine. Jinê malê her tim mecbûr in li mêrê xwe zarê xwe binêrin û tetîla wan tune ye. 24 saete mecbûr in bixebitin û heqê Heqê xebata wan jî tune ye. Lîstika Qesra Balindeyên Xemgîn ez hêja ez lîstikvan û stranbêj im. Û lîstikvanekî din heye Alan Ciwan ew li ew jî li Berlînê dijî û derhênerê me Hüseyin Umaysiz ew jî li Belçîkayê dijî. Em bi hev re lîstikekî amade dikin li ser romana Qesra Balindeyên Xemgîn ya Bextiyar Elî. Di vê lîstikê de karakterê sereke jin e û ez jî wê karakterê dilîzim bes wekî ku Bextiyar Elî ev karaktera mesela li Kurdistanê hiştiye û ne karaktereke aktîf e. Li cihê xwe rûdinê û her tiştî organîze dike. Karaktera min jî di lîstikê de her tim li ewil li pişt perdeyekê ye bi siya xwe tevlî lîstikê dibe. Piştî ku lîstik berdewam dike derdikeve holê. Kameran got. Tê vî bajarê biterkînî te fêm kir? Tê vî bajarê biterkînî. Mansûr Esrîn got, Ez nikarim. Kamuran got, Bi dînê û îmanê ez li ser navê diya xwe son dixwim, eger tu vî bajarê vegerî.